Xweşiya her deverekî xemlandina wê bi rengê siruştê ye. Ji ber ku siruşt jiyan e û gelek wateyan li xwe digire. Ev der kampa Gewregoske ya penaberên Rojavayê Kurdistanê. Di dema derbasbûna mirov di nava kampê de, şînkahiya di nava kon û malê penaberan de wateya xweşiya jiyanê tevî hemû astengiyê rewşa penaberiyê dide diyarkirin. Da ku kampa xwe bi şêweyekî pêşketî bidine xuyakirin û zarokên xwe fêrî sûdeyên şînatiyê bikin, ew guhdanê bi şînatiyê dikin, wekû penaberekî kampê dibêje. Em Kurdê Rojava, em li Sehrakê de bîn, em ê heyata xwe xweş kin. Daxwaza me ew e ino em zarokê xwe, mendalê xwe vîr bikin ser nemetê heyatê, ser nemetê ino heşînayî çi feyda wê heye, çi mena wê heye. Yanî newek hedarî em dîn. Dîn kempa xwe. Di dema piştî roj diçe ava, penaberên kampê li nava şînatiyê rûdinin û civatên xweş li dar dixin û zarok jî li ber hînkayiya şînatiyê leystoka xwe dikin. Em ava li xwe ne navê keskayê de em ji xwe re dilîzin. Ev dinya germ e bes ev keskatî ji me re hînkatiyê çêdike. Lavlavk û gul û şînî di nava mal û konê xwe de diçînin. û guhdaneke baş pê dikin da ku pêşketina welatiyên Rojavayê Kurdistanê bidine diyarkirin, wekû çawa malê xwe li Rojavayê Kurdistanê bi gul û şînkahiyê dixemilandin. Şînkahiyê em li kampê diçînin. Berî em werine kampa jî şînkahî li cem me, li welatê me, li cihê me daîma şînkahî li cem me hebû. Çi dar bana û çi fîkî bana û çi ev darê ne hemû me dişandin di malê xwe de jî. Û bi xwedê nefsê wê tişta me li wir dikir em ê li vir jî niha bikin di kampê xwe de em ê dara biçînin û şînkayiyê biçînin. Gul me şandina, lavlak me şandina bi xwedê hinek bexdûnê sênûn û tiştik miştikê hema elhûn şînkayî bê ne. Xelkê Rojavayê Kurdistanê ji şînkahiyê û gul û çîçekan hez dikin û jiyan bi şînkahiyê xweş dibe û henaseke paqij bi bêhna şînkahiyê distînin. Ev gotinê penaberên di nava kampê de ne. Xelkê me yê Rojava em gelekî hez gula dikin û em gelekî hez şînkayê dikin û xaseten cewê tebîî em gelekî hez jê dikin rastî. Û wele em hatine kampê weke sehrakî bû xwedê me tiştekî şînkayî tê de nedît. Wexta ku me gulek dî yan darek dî wilo keyfa me pê dihat em pê dibestîn rastî. Jiyan û heyat bê şînkayî nabe. Weke vê de ev civata rûniştî ew her şev ew şevbêrkê me li vê dê ne. Heyata insên û jiyana insên ew jî şînkayî ye. Em nefesa em didin û distênin jî ji bêhna xweşiya şînkayî ye. Xweşiya cih û jiyana penaberiyê demkî ye, ji ber ku geşbînî û hêvî ew e vegera penaberan li Rojavayê Kurdistanê û şînkahiya hişikbûyî ya ku bê xwedan li wê derê mayî av bidin û vejînin.